Bi xwe jî me şopand û kêlî bi kêlî ew birîndar, ew şehîd me ji raya giştî re ragihand jî. Yanî komkujiyên derheqên konvoyên ku diçin li wê derê ji bo parastina kehrebaya xwe, ji bo parastina bendavê, ji bo parastina av ava xwe yekser rastî komkujiyan tên, rastî êrîşan tên bi çi balafirên şer, çi balafirên bê mirov, çi aliyên em bibêjin ovîs û tangên giran ve ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve û ji aliyên çeteyên wê ve. Ji xwe em em bûn şahidên wan bûyeran. Dema ku em derbasî bendavê bûn bi gel re bi zehmetiyekê tevî ku birîndar û şehîd jî çêbûn gel bi israr bû derbasî bendavê bibe ji bo nobeta xwe li wê derê berdewam bike, ji bo berxwedaniya xwe li wê derê berdewam bike. Gel ti carî her çiqasî ku hat astengkirin ew konvo gel ranewestiya. Şehîdên xwe rakirin, birîndarên xwe rakirin û derbasî bendavê bûn. Bi coşeke mezin li aliyekî yanî bûyerekî pir pir bi êş li aliyekî birîndar û şehîdan şehîdên xwe rakirin li aliyekî din jî dirûşmên xwe berz kirin.